Min weke tiştek amat bibînim, min got li newala Qilac, li goşeya ber çemê Avkê dema danê nîvro wê hingê kes tune û em ê hev xweş bibînin. Di salvegera 54 a ya şewitandina sînema Amûdê çalakiyên wê jî hat lidarxistin. Li bajarê Amûdê li navenda Kemal Derwîş ya Rewşenbîrî şev bi hêrkên ji xwendina çîroka û helbest û bi şanoyekê bi navê Zarokên Sînemê bi rê ve çû. Û ji aliyê Yekîtiya Nivîskarê Kurd pêk hatibû. Me xwest di bîranîna van zarokên sînema de em helbestina şevêrkna çêkin. Şevêrkek ji helbestê re bû do û îro ji çîrokê re yî û sibe şanokê me li hewşa sînemê biqedimînin. Me dixwest em bîranîna van zaroka bînin di van şevêrka de û em bêjin in û em wan ji bîra nakin û ev zarokana dîrokek ji dîrokê Amûdê yî, dîrokek bi taybetî hatiye nivîsandin û em dixwazin bi taybetî bêjin in û em ke nivîskar dewra me wek dewra ê siyasî di vê mujtemeyê hanê de em kar dikin bi pînosa xwe. Berî çend rokî me çûn Qamşê ji bo Kobanê jî me çêkir û li Dirbêsiyê jî bi hêvî ne em ê bi aliyê Dirbêsiyê jî li wir in em ê şevêrk kîloyê çêkin. Îro çîrokvanê me yê hazir in Ciwanê Ebdal ji Qam ji Dirbêsiyê ye, Mahîn Şêxanî zirfek çêbû nehat, Amer Ferso ye û Mihemed Elî Elî ye û Zagros Esman e. Evana wê çîrokê îro bêjin. Du helbestvan jî ji Amûdê û Qamşê û Hisiça bûn mêvanên me. Şano me biqedimînin ser sînema, zarokê sînemayê. Ser tiştê di sînema çêbû kirine şano û erd. Rêveberiya Navenda Kemal Derwîş ji Radyo Dengê Zelala wisa got. Ême wek Navenda Kemal Derwîş ev hey serê du salan ve me vekirî, me dest pê kirî û bi rastî ti xetê sor li pêşa kesî tune yîne. Ev navend me vekirî ji bo her kesî, çi kesê tiştek cem wî hebe bixwaze pêşkêşî milet bike û bi taybetî ew kesê veşartî gi hetana navî derneketî û dixwaze tiştê xwe pêşkêşî xelkê bike, em deriyê navendê ji wan re vedikin û çi ji me tê xwestin ji wek navend em ji wan re diqedimînin. Ev çalakî sê roja berdewam kirin. Rojek helbestî û rojekê bi xwendina çîroka û roja dawî bi şanûwekê bi navê Zarokên Sînema Amûdê bi dawî bû. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Mihemed Xelo, bajarê Amûdê.